روج باش دیسا bi çîroka pinda Kurdî re Kurd dibêjin xweha heft bira paşî şandin berkerê. Çîroka wê çi ye? Çîroka vê pindê çi ye? Tê gotin got heft bira hebûn, xwehek wan bi tenê hebû, ev bira bêkêr bûn. Kerek wan hebû dişandin pirêzê wek her kes ji me zane di havînê de kera xwe dibin pirêzê ji bo biçêre îja dibin û nîv roj yan êvarî jî wê vedigερînin ji bo xatirê nîv roj vedigερînin ji bo avê vexwe û dîsayê bibin, êvarî wê vedigερînin ji bo ku bimînin li malê. Ji wan heft bira yek ji wan hêz nedikir her kerê bîne, xwe xwe şandin berkerê. Xwe wan jî ji xwe neçar bû çû berkerê. Birê de divêk pirêze dûrî gund be. Birê de yekî dîn xwe wan dît, êrîşê xwe wan kir û tiştê ne baş pê kir bi ziyayê. Keç nema karî bû berxwedana xwe bike, ji xwe ji dest ket, ji hêz ket. Çi got? Got erê erê xwe heft bira paşî şandin berkerê. Yan wateya wê çi ye? Birayê wê bêkêr bûn wek tê gotin pirxwediyê bêxwedî ye. Xwedî pir in lê bêkêr in. Me re kar vê pindê li gelek de verabêje ne tenê gava ev bûyer çê bibe, bûyer nîdin jî, çil ser malbatê, çil ser civakê, çil ser netewê. Gava gelek kes hebin ew kesana bêkêr bin ji xwe mafê wan dire û işkence û tehdê li mafê wan tê. Keçê gava ev tişt got ji êşa dilê xwe wilo çawa heft birê wê hene û neçûn kera wan nanîn, wê bir û ev tişt bi serê wê dihat. Bi hêvî me hûn mebesta vê pindê xweşik nas bikin û spas ji we re.